Hevkara min Lava Es'ed li gel min e. Lava dixwazim bizanibim ev çalakî ya ku tê lidarxistin niha çawa birêve diçe, agahdariyan jî li ser çalakiyê ji te werbigirim, fermo Lava. Cemal îro yekemîn salvegera koça dawî ya hunermendê Rojavayê Kurdistanê Mihemed Elî Şakir e. Helbet Mihemed Elî Şakir yek ji hunermendê navdar bû Rojavayê Kurdistanê. Sala 1968 an de dest bi hunera xwe kir. Gelek awaz û hunerên girêdayî bi êş û kêfa Kurdan jî her çar parçeyên Kurdistanê çêkir. Ji bo bêtir em behsa çalakiya îro bikin ku ji hêla malbata wî ve hatiye lidarxistin. Behsa hunera hunermendê Mihemed Elî Şakir bikin wê Mehmûd Ezîz Şakir birayê Mihemed Elî Şakir li gel me bi. Mehmûd Ezîz Şakir destpêkê xêr hatina te dikim mamoste eger tu karibe îro ûn wek malbata Mihemed Elî Şakir tu wek birayê wî di vê rojê de ûn çi dibêjin? Xwedê zane mamoste bîranîna mamoste Hemed Elî ana bi nisbe ji min re wek îro wefat kirî bi rastî hîn ew hêrsa min hîn daneketî bi rastî ji te re bêjim heta ez îro yanê nikarim bistirêm jî gerek hunermend û şara hatin wê bistirê êm ez nastirê nikarim bistirêm. Ez spasiya televîzyona 24 dikim spasiya we dikim kamera karmendê wê yek bi yek. Û ez gelkî memnûn im ji we. Bi rastî Mamoste Ehmed Elî gelek stran li pê xwe hiştin. Gelek stran me stran û gelek jî li pê xwe hiştine. Heta tu bixwazî stran pir in. Û koça xwe ber kir rehma Xwedê lê bû û spasiya we dikim. Tu hunerê Mihemed Elî hene çêkiribû hazir kiribû stran beriya ku bimre yanî mir û belav nekir? Stran wî ji mir çêdikir gelek stran hene. Gelek stran hene min gotine. Em nikarin reqemê bêjin bes gelek in. Spas dikim. Spasiya te dikim Mehmûd Ezîz Şakir birayê hunermend Mihemed Elî Şakir li gel me bû. Helbet Cemal Mihemed Elî Şakir xelkê bajarê Dirbêsiyê bû lê jiyana xwe li serê kaniyê derbas kir ji ber vê yekê jî ji ber vê yekê jî Bêhtirî xelkên Rojava digotin ew xelkê Serêkaniyê ye û bi xwe xelkê Dirbêsiyê ye. Ez dixwazim wê yekê jî bêjim Mihemed Elî Şakir ji destpêka krîza Sûriyê û heta roja ku jiyana xwe ji dest da du caran koçber bû. Cara dawî ew jî piştî dagirkirina bajarê Serêkaniyê ji hêla grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê û artêşa Tirkiyeyê û lê bajarê Amûdê bû dema ku koça dawî kir. Cemal. Belê spasiya te dikim Lava her wiha. Ya hunermend Mehmûd Ezîz Şakir jî li ser bîranîna hunermendê mezin Mihemed Elî Şakir ku bîranîna wî li dar dixist.